پرۆسەیە چێکردنا دیوارێژ بەتۆنێ di navbera Bakur û Rojhilatê Kurdistanê de berdewam e ku ji 11 tebaxa 2017 ve dest pê kiriye. Ew kevirên konkrêtî ku di çêkirina dîwar de tên bikaranîn 3 metre bilindin, 2 metre û 8 santîmetre pehnin û giraniya wan 7 ton e. Tirkiye dibêje ji bo parastina asayişa sînorên xwe li gel Îranê û rêgirtina lihatina gerîlayên PKK, qaçaxîcîtî û koça neyasayî wî dîwarê konkrêtî çê dike. Tümünde duvar örülecek. Yani yıllara sahip. Derejaya sînor dîwar tê çêkirin. Li gor salan berdewam dibe. Niha karkirin di 64 kilometreyan de berdewam û pêşbînî dikin heyadaviya salê temam bibe. Herwa amadekariya îhaleyê bû 63 kilometreyên din tê kirin û pêşbînî dikin îsal îhale bê ragihandin. Wate hemû ew 295 kilometre dîwar dikeve sînorê parêzgeha me di dema çend salên pêş de karkirin tê de bidawî dibe. Weke dizanin li Îdir û Agrî çêkirina dîwar bidawî bûye. Li wan her du parêzgehên me nizî 150 kilometr dîwar hatiye çêkirin. Niha li wan û Hakariyê dîwar tê çêkirin. Tirkiye li gel çêkirina wî dîwarî Sûdê ji dronên çavdêrî û şerker werdigire. Roj bi roj binkeyên xwe yên serbazî zêdetir û pirçektir dike û hejmareka zêde ya serbaz û gundparêzan ji parêzgehên din ên Bakurê Kurdistanê dişîne wan navçeyan. Sınır hattını tutmamız yetmiyor. Sınır hattını... Garantiya xeta sînor têr nake. Tam piştî xeta sînor hêzên cendirme, hêza taybet û gundparêzên me de erkê xwe dene. Di jêr sîwana lîwaya me de 6 ketîbeyên serbazî û 3 ketîbeyên komando li ser erkê xwe ne. Hem ketîbeyên me tên bihêzkirin û hem hêza piştîvaniyê bi wan tê şandin. Sînorê bejayiyê Tirkiye li gel Îranê 506 kilometre ye. Hikûmeta Tirkiye bi dirêjahiya wî sînorî dîwar çê dike. Li aliyê Bakurê Kurdistanê parêzgehên Agrî, Îdir, Wan û Colemêrgil xwe digire. Li her yek ji wan 4 parêzgehan deriyekî sînor ê fermî li gel Rojhilatê Kurdistanê heye. Tirkiye sala 2014 di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de dest bi çêkirina dîwarê konkrêtî kir. Serokkomarê Tirkiye destpêka hezîrana 2017 got bi dirêjahiya 911 kilometre sînorê welatê xwe li gel Sûriyê dîwar çê dikin. Amaje bi wêyekî jî da ku dîwarekî bi heman awayî li gel Başûrê Kurdistanê çê dikin û li sînorê Rojhilatê Kurdistanê jî li wan cihên guncaw bin dîwar lê dikin.